Bi dirêjahiya 5 rojan av derbasî mala bavê Ebdullah li bajarê Qamişlo nebûye û ji bêçareyî heftane derdora 4,000 lîreyên Sûrî beramberî kirîna ava vexwarinê dide. Her wiha diriya sîtêrên taybet re ava bîran ku bo vexwarinê nayê bikar anîn ji bo şuştinê ji malbata xwe re dikire. Galonên bo dagirtina avê jî li derdora hewşa mala wî birêzkirîne. Lê vala dibin û bi rojan malbat bê av dimîne. صار لي 5 أيام بيتي هذا ما ابو مي ولا دمعه. Ev 5 rojin mala min bê av e. Em avê ji sîtêran dikirin. û ne paqij e. Her wiha ez avê ji bo vexwarinê jî dikirim. Ya sîtêran tenê ji bo şuştinê ye. بقيل مثل ما تقول القناني واخلي اولادي يشربونه والمي هذاك اللي يجيبوا من هالصهاريج للغسيل وما غسيل والشغلات هذه. Her ku werzê havînê dest pê dike. Rista krîza avê ya bêdawî cihê xwe li hin taxên bajarê Qamişlo digire. Hejmarek jinên taxa zeytûniyê ku zêdetirî mehekê ye ji avê bê par mane, li pêşiya gerîngeha avê ya bajarê Qamişlo kom bûne û bo çareserkirina rewşa wan bang li aliyên berpirs dikin. والله جبالي روجيف دمه بيترم بيآذن واسبيدك سقطن كسك زلامة ميجي تنجي استهنين ضاقزانن والله ام بيآذن من نايش ام آذي بكرم بلا خطا ما آفتي بي قاربه برادين ببونن نملي. Li gor berpirsên avê li bajarê Qamişlo di encama kevinbûna toreyên avê li hin taxên ku dikevin derdora bajêr û pêwîstiya wan bi nûkirinê her wiha tunebûna elektrîkê krîza avê berdewam dike û wekû çareseriyeke demkî sîtêr bo xelkên bajêr hatine amadekirin da ku av li wan belav bibe. قافاقو استهلاك دبي أعظمي طبعا دبي كهرباء نطفي كهرباء قافاقو بطفي محطة ويشاوب ويشلو بضخ الشبكة والشبكة شلو بده مواطن دبي نقطة هاني دي أنا كقول لك حاضرية مجر هني البنية بعربي بيجن البنية التحتية لشبكة مياه قامشلي أفسي صالوي تشل صالوي دس نهاتي دان وأنا أوبس قريك أنا جو أز بيشتر بيروك ودوسسي براسي حلنا تشجر دبي هيدي أمكار من بابس قريك حل بكن. Tunebûna elektrîkê dibe sedema kêşeyên mezin li bajarên Rojavayê Kurdistanê mîna krîza avê. Ev tunebûn jî li gor berpirsên rêveberiya Xweser di encama kêmbûna rêjeya ava Feratê de ye ya ku ji hêla Tirkiyê ve tê birîn. Kêmbûna hejmarên sîtêrên girêdayî bi rêveberiya Xweser ji hêlekî ve û keysebaziya xwedanên sîtêrên taybet ji hêleke din ve rewşa xelkên bajarê Qamişlo bi destpêka werzê havînê re zehmettir dike. Heman xelkên ku bêçare bendewarî çareserkirina vê krîzê ne di zûtir dem de. Arya Hacî, Kurdistan 24 Qamişlo.